Xwe berhev dikin. Hevalên wan li benda wan e. Pêk dihên ji deh gencan. Jiyê wan di navbera 20 bo 25 salan de ne. Hemû di grûpî de destên êkdo digirin. Wextê xwe terxan kirîne bo encamdana dawetên Kurdî. Destpêkê wextê min bişik dayî li gel kirî tirs def min hebî û ez bo zewqê xwe jî hatibîm bes tirs her li def mirovî hebî û me dawetê devera Badînan jî gelek in heta min me hemî zanîn û. Em dibêjin ku cara yekê û ku cara duyê em dirist dawetê wekî her dikîn da filklorê me mesela dawetê me yê dikevin nehêne ji bîr kirin. Lê piştî hingê piştî ferayekê û duê em hinde guhorîna tê de dikin. Taban me ji dev xwe kirîne tê de bes bû ciwaniya dawat. Ev grûpe ji aliyê Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî li Zaxo û bajêrvaniya deverê ve dihête piştevanîkirin. Bi nimayîşên xwe armanc hene. Li gor gotina wan, lêknizîkin û zîndîkirina wan daweta ye. Ew ên girêdayî devera Behdînan û Cizîra Bota li Bakurê Kurdistanê. Ji ber ku Zaxo devera hevgihiştina Bakur û Başûr û Rojava ye jî me diviya li Zaxo ew xala lêkgihiştina dawetên wan a hevtêkeliyeka dawetên Devera Botan û Behdînan bikin û pêşkêşî xelkê bikin. Mavê du heyva ye ev grûpe hatiye pêk înan. Encamdana dawetên tiblaniya sivik û giran. Şamîran. Şêxanî, Sêpê yan Bablekan, Melekî ya devera Botan, Sincanê û Zaxoyî encam dide. Her govendek dûrê deqekê heta 45 saniya evê govendê dikin. Me vê rêkê bi rêka evê grûpê careka dî bideyne wan govendên me hindekî ji wana nemane. Grûp dîvçûna dawetên Kurdî dikin. Dîtina wan ew e, nêzîkî 50 sedê dawetên devera Behdînan û Bakurê Kurdistanê wekî berê nahêne encamdan û hatîne ji bîr kirin. Dawetên me gelek ji tayî ne, taybetî di livînê de, dawetên bilind, dawetên nizm, dawetên çûn û hatinê, dawetên gerok. Ez bêjim te îhtîmala gelek new'ê daweta bere hebîn weke hemû yê tenda bîne. Li gor gotina şarezayên di biyavên daweta devera Behdînan û Cizîra Botan de li Bakurê Kurdistanê, sîh corên dawetan girêdayî taybetmendiyên her du deveran e. Ev grûp, careka dî kar li ser vegerandin û zîndîkirina wan corên daweta dike. Yûsif Mûsa Rûdaw, Zaxo.